Buna ew bajar yanî ew ê wî xerab dikin. Tedî em bibêjin wek. Mesela em wek jin me me ji bo nasnameya xwe tekoşînekî pir mezin da meşandin. Ji bo nasnameya ekolojîk me çi kir? Em karibin bi wan bi hevdu re nîqaş bikin? Mînak ez bidim meselen ha zaroka ku wextê meselen kê pkk çekê ew kê ey tişt yanî gewarî çekê ye ne tenê dayik jê re bêje meselen çe meke gerez pir da dayik yanî zarê xwe fehmkirin bidê yanî fe felsefê wan da biçînî ji bo çi ez lazim e vê gemarê çe nekim zirara vê gemare tê çi ye. Wextê ku zarî zarok gihîşte vê qenaetê û va mebde ew va felsefa pê re çî bû heger bi xwe yanî tilqaîyan nikane careke di damarê çekê yanî wek mînak meselen pir carna em kesan dibînin meselen darine derekê kê meselen kineneksekê kê çekine û nikanin ji ber ku mebdeyê wan tehmûl nake ino çekin tevî ku kes dorê wan tune bê. Bi rastî ji bo karê heval tişta spasiya te jî dikin. Nirxandina te yê zengîn e ku rastî Bal kişandî di em bêjin mihwarê wê esas nav lêkirina wê jin û jîngeh vaya xwe bersiva her tiştî dide. Yanî demê ku tu dibê gotinê tenê bifikirî tu gelek lêkolîn dikarî li ser çêbikî. Jin û jîngeh ji bo bidawîkirina sîstemên desthilatdar, bidawîkirina qirkirina jin û civak û jîngeh dibe ku sîstemekî dewletan were bidawîkirin. Di nava wê de hişmendiya zilam e ku îro xwe xwediyê dewletê dibîne, xwediyê eşîrê dibîne, xwediyê malbatê dibîne, her wiha xwediyê jin û zarokê dibîne. Ji bo wê jî ji ku de xera bûye, rêbera xwe dibe çi? Dibe cihê tê de wan de bê, dibe ku em li wê derê bigerin. Ê ku hebek mîs bidizê wê çuwalekî bidizê. Ê ku klîneksekê çeke erdê wê arekî bi daristanê kexînê. Mebde di vir de ye. Mebde ne li vir em bên mazot û av û nizanim çi. Em li vê welatî min di axaftina xwe de xwe de got, giyayekî ku li vê welatî şîn dibe tekoşînê dike. Li ena şert û mercên ku li vê welatî îro em di nav de jiyan dikin tiştekî pir zehmet e. Em ne jê xerîbê ne. Yanî em gerek di dilê xwe de vê êdî nîqaşê vê nakokiyê tînin aliyekî. Wela heye lê tune ye. Me îro dema ku parastina jîngehê belkî xala şeşemîn û heftemîn çandinî ye. Xala yekemîn ti genî nekê, ti qirêj nekê, ti xirab nekê, ti hişk nekê, ti hil nekê, ti neşewtînî. Meke ê heyî xira meke. Yanî tiştên carê tevî tu nikarî bikê lê ê heyî jî xira meke. Çandeke gunda ev çanda ku hatiye windakirin ku me berî niha mamoste Dicle re me parve kir ev gotin, ev çanda ku em bêjin di serdema Neolîtîk de, di serdema xwedawetên jin di civaka xwezayî de ev çanda hebû lê ber ve tunebûn ve her ku diçû kêm dibû. ثاني شيء أهمية الأشجار في تنقية الهواء، تساهم الغابات في امتصاص المواد الملوثة والأكاسيد من الهواء والغازات الضارة، كما نعلم بأن زراعة حوالي هكتار واحد من الأشجار تكفي لإعطاء 18 شخص بالأكسجين لمدة عام كامل، ولهذا السبب يشعر الإنسان بنظافة في الهواء وفي الطبيعة. Elmas Romî hevseroka Deste Ekolojî ya Kantona Firatê ji xwe wekî tê zanîn hîro roja cîhanê ya jîngehê ye. Destpêkê em li tevahî kesên ekolojî pîroz dikin. Li rêberê mirovahî yê ku rastî jî jîngeh xwedî li jîngehê derketî yê ku rastî jî jîngeh parastî li rêber Apo pîroz dikin. Ji xwe wekî ku tê zanîn wek Desteya Ekolojî her sal em bi hemleyên semîneran dest pê dikin. Her sal em cureyên dîn yê ku ji bona pêşwazîkirina di salvegera ekolojî Roja Cîhanî ya Ekolojî em dest pê dikin. Ji xwe hê sal jî me da pêş xwe me got em komxebatekê çêbikin. Di komxebatê jî armanca me jî ew e ku kesên hane beşdarî vê komxebatê bûyî, kesên hane ku tê de hazir bûyî bi rastî jî em kanibin Derbarê ekolojî tevahî ku em çawa xwedî lê derkevin, çawa parastina wê bikin ji bo ku ekolojiyeke tenduristî, ji bo ku ekolojiyeke paqij em tev bigerin. Armanca me ew e. Bi rastî jî wekî ku di herêmê de wekî ku em dibînin tade berî her tiştî berî kesên em bijin dijmin yan dewleta Tirk berî berî ku ke dest êrîşên xwe bike berî gişkî ekolojî. Ekolojî jî esas digire, tadê li ser ekolojî dike, êrîşên ekolojî dike. Di ber ku ji ber ku di projeya Netewa Demokrat de projeya Rêveberiyê Xweser ser esasê sê lingan xwe esas digire, ekolojîk, ekolojîk û azadiya jin û demokratî xwe esas digire. Ji bona vê yekê jî dewleta Tirk her tim dixwaze êrîşî vê bike ji bo ku rastî jî xerab bike, êrîşî xwezayê dike. Lê zat komxebatê hîro ku me çêkirî Desteya Ekolojî û bi tensîq bi Camia Kobanê re em her du li hevdu kom bûn û mîhwerê hane ku wê tê de nîqaş were kirine me mîhwer dane bêlê kirin û hevalên hane ku beşdar bibin hevalên hane ku va xwe ser va mîhwerana hazir kirî zatê yek jê yê ku herî esasî jin û jîngeh ji ber ku rastî jî di dîrokê de jîngeh ê yê ku parast careke din ê jîngeh parastî yê ku xwedî lê derketî di milî zîraetê de di milî çandinê de di milî her warî de jin bû di civaka xwezayî de heta roja hîro em dibînin jinê jîngeh parast lê niha jî demê niha de jî ew tiştê hanî ku jinê ji bûna xwe parastî hemû tişt ji dest hatî girtine ji ber ku rastî jî resmaliyet kapitalizm her ku diçî zêde bû însan dûrî dûrî însan dûrî zihniyetê dûrî ew ê xistin însan ji ew ê wan derxistin ji bo ku însan rastî jî di hişmendiyekî xwe here ser resmaliyetê ji bo ku însan rastî jî ji ji xwezaya xwe derkeve ev guhertina çêkirin. Ji bona wê jî em jî wek Desteya Ekolojî hîro li Kantona Feratê ev hemla me dabû dest pê kirin. Ji armanca vê komxebatê jî ji bo ku em nêrînên kesên hane li vê derkê beşdar bûyî, em ji nêrînê wan bigirin. Hîro kesê li vê derkê hazir bûyî jî Kongra Star e, ji saziyên me Rêveberê Xweser e, partiyên siyasî ne, her kesekî hane ku li vê derkê kar dike. Me nêrînê wan girtin û ji bona ku em bi hev re kanibin jîngeheke paqij, tenduristiyeke paqij bi hev re jiyan bikin, em e bi yek destî bi alîkariya wan û gel em e bi hev re jîngehê biparêzin.